أجر كان يا عثمان ذخرك Ew Uthmanê kurê Effanê Emewiyê Qureşî ye. Neseba wî digehîte Pêxemberî eleyhî selat we selam di Ebd Menaf de her zî bisilman bibû. Her du mişextbûna pişikdarî tê de kiribû. Du cara bi heştî ya bû xwe kirî Zunnûreyn e. Çunkî Pêxemberî eleyhî selat we selam du keçê di xwe de bûnê û ev ew e ya bû çi mirova çênebûyî ji bilî wî. 12 sala xelîfê bisilmana bû Rebbilelemîn gelek bajêr li ser destê wî fetih kirin. Êkemîn kes bû her du mizgeftên heram berfireh kirî. Êkemîn kes bû bangê êkê roja xutbe danay. Êkemîn kes bû mehkeme bû bisilmana danay. Hate şehîdkirin di mala wî ve li danê êvarî û ew ê bi rojî bû Quran dixwend. Komkirina Quranê temam kir û di êk mushef de hemî kom kir. Pêxemberî gotî, Kî dê bîra Rome kirîtin û biheşt bû wî ye. Îmamê Uthman kirî. Pêxemberî gotî, Kî dê Ceyşul Usre hazir ketin û biheşt bû wî ye. Îmamê Uthman hazir kir û li demê Îmamê Uthman hatiye jûr ve, Pêxemberî eleyhî selatû weselam cilkêt xwe bi xwe wer kirin û xwe peçind û gotî, Ma ez şermê ji êkî nekem, melaîket şermê jê dikin? كان يا عثمان ذخرك كل.